Êvar baş e guhdar û bîner û şopînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin ev dem û hemî demê we keyf û xweşî be. Xelekek nû ji programê we Dengê Hunerê dest pê dike. Li gel hunermend Hesen Yûsif hunermendê Kurd, hunermendê Rojavayê Kurdistanê, hunermendê bajarê Qamişlo mamosta ez bi xêr hatina te dikim. Ser çavê min ez jî spasiya we dikim. Spasîk bi taybet ji Radya Rêbaz re. Spasiya kadrê wê teva dikim ku îro ro ev derfet dayî me û spasiya çi temaşevanê xwe jî dikim cemawerê min î ku li ser Facebookê li me temaşe jî dikin. Silav û rêz ji wan teva re. Weko deng jî li ser pêla 102.3 ku li me guhdarî dikin. Radyoya Rêbaz dişopînin. Şeva we carek dî xweş be. Mamosta Tu wekî hunermend Hesen Yûsif, hunermendê Rojavayê Kurdistanê, lê em bijin di nav Kurda hemiya de navdar î. Ez dixwazim tu hinekî behsa xwe û jiyana xwe ya hunerî bikî. Bi rastî gelek zanyarî li cem jî li ser te hene lê ez dixwazim tu ji temaşevan û guhdarên me re behsa xwe bikî. Bi rastî Yanî gelek qenat wek dibê em beşdar bûme bi ware. Min xwe dayî naskirin. Lê ez ê xwe bidim naskirin. Em behsa jiyana hunerî bi taybetî ku jiyanek dirêj em bijin xebatek mezin te kiriye di warê hunerê de. Hunermend Hesen Yûsif Leqeba min jî wek dibê Hesen Yûsif e, navê min jî Hesen Yûsif e. Belê. Bavê Sebrî. Teban di vir de gelek wek dibê teqrîben dikaribê ji Min gelek min gelek caran ez hazir bû min di gelek muqabelata de berî ana jî me got. Min xwe da naskirin naskirin nefsa naskirinê ye yanî wek dibê nû Hesen Yûsif çi kir û çawa kir û keza. Belê çend em bijin bi behsa stran û albûmên te. Temenê min temenê min baş mezin e di di hunerê de ji di 85 de min min kar kir li ser şanoa. Di 91 de min kasêta xwe yê yekemîn min daxist. Di 91 de heta 94an ew çapkirin tune bû, teba memnû bû li Sûriyê, qedexe bû. Di 95an de şerketin, kompanîn derketin, derfet dan miletê Kurd ku bê çapkirin kasêt. Di 95an kasêtên min hatin çapkirin. Teqrîben heta ana 22 kasêt min daxistî min hatî çapkirin. Ji xeyrî ino di warê penaberiyê de ev pênc sal vam ketin sala şeşa de cî ke em li Kurdistanê dijîm li li Hewlêr. Lê me penaberî bi rastî me nedîbû gelek stran jî ser penaberiyê jî û ser xurbetê jî me derxistin û me got. Piştî mebesta te piştî ku Tu hatî Herêma Kurdistanê, te stranên li ser penaberiyê te derxistin. Belê, û li ser waqi'ê me jî bi rastî jî tiştin wek dibê divê mirov bi bi hedest re be. Tişta alîk heye yanî bi erebî dibêjin çawa tê pêlê avê Bê çawa tên, divê tu pêlê avê re bimeşî. Yanî tu yanî tu tu berê xwe bide pêlê wê pêl te bixîn. Divê tu pişta xwe bide pêlê pêl te bimeşîne. Ji ber vî hawî jî bi rastî jî ke yan tu her kî derê divê tu wek wî hawî lê xîne. Belê ta çi radeyê hunermend Hesen Yûsif bi hedesê re bi rewşê re ye? Belê, belê rast e. Bi rastî jî yanî ana meselen gelek gelek tişt li ba me Tên gotin. Bi gelek rengan hatî gotin. Bes ê min ke rengê rengê Hesen Yûsif rengekî xas bi min e yanî ez didim xuyanîkirin ji vî cimhûrê xwe ji vî cemarê xwe re ez bi rengê xwe didim xuyanîkirin û ez bi deng û awazê xwe diyarî wan dikim. Belê niha jî bi deng û awazê xwe tê çi stranê ji me re bêjî strana yekem? Strana yekemîn ez ê ji we re birîndar im. Kerem ke. Bi rastî wek dibê ev stran gelkî min min hez dikir ku ge ez qenata yekemîn jî ku ge ez vê helbestê dibêjim ji wan a re birîndar im. Kêfa min jê re tê yanî. Belê kerem ke em jî keyfxweş in. Em bi hêvî in ku ge hûn jî pê kêfxweş bin û cemawerê min jî. Kerem ke. bilind çavê belek Te ez kuştim zalim felek. Bejna bilind çavê belek Te ez kuştim zalim felek. Çima wilo tu li min dike yek nebes bû bûn di felek. Çima wilo tu li min dike yek nebes bû bûn di felek. Birîndarim, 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 birîndarim lê. Qedera min û te yek e, wer deriyê dilê min veke. Min navê te têt kolaye, cê navê te xwîn herike. Vîna te min gelkî êşand, gelek rês û bend min qetand. Vîna te min gelkî êşand, gelek rês û bend min qetand. Xwînê ji bo te ez didim ji mir bêje ez va me deban. Xwînê ji bo te ez didim ji mir bêje ez va me deban. Birîndarim, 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 birîndarim lê. Nesîbê min te wê haye dikim mekim deng ji te nayê. Destê xwe bi destê min de destek tenê deng jê naye. Bi yek nerînê te ez xistim, bi vîna te ez ne serbest im. Bi yek nerînê te ez xistim, bi vîna te ez ne serbest im. Wekî şêraz digeriyam lê li ber te tim çok sist im. Wekî şêraz digeriyam lê li ber te tim çok sist im. Birîndar im, birîndar im, birîndar im, birîndar im, birîndar im, birîndar im lê. Qedera min û te yek e, wer deriyê dilê min veke. Min navê te têt kolaye, cê navê te xwîn herike. Bera ev dil te şa bibe, berî Yazdan reh ji min bibe. Bera ev dil te şa bibe, berî Yazdan reh ji min bibe. Seba spiya porê tu bê gotinekê min têşkêre bê. Seba spiya porê tu bê gotinekê min têşkêre bê. Birîndarim, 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 birîndarim lê. Nesîbim nû te wê haya dikim nakim deng ji te nayê. Destê xwe bi destê min de destek tenê deng jê naye. Destek tenê çepk jê naye. Birîndarim, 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 birîndarim. Spas. Sax be mamosta gelek spas. Belê guhdar û bînerên me hûn dikarin li ser pêla 102.3 wekî deng radyoya Rêbaz bişopînin herwiha hûn dikarin bi awayekî zindî li ser rûpela me ya Facebookê Rêbaz News jî hûn heger hûn bixwazin komêntan bişînin hûn pirsan ji mamosta Hesen Yûsif jî bikin hûn dikarin bi rêya komênta beşdariyê di me bi me re bikin mamosta strana te ya nû Ev çi deme çi dewran e? Ev çi deme çi dewran e? Çi dewran e? Bi rastî jî ji ber ku berê berê ku yekî xayintîk dikir deng û navî li dinyayê tevî bela dibû û gijî bi qiseta wek dibê çîroka Memo Zînê hisiyan in. Memo Zîno gava Memo Zînê Beko Ewan bi war xayintî kir deng û navî bela bû bi wê xayintiyê û xayintî tiştekî gelekî zor şerm bû di nav Kurda de nexasim ku yekî xayintî dikir. Îro ro mexabin yanî heta bi zaroka jî dest bi xayintiyê kirî yanî ez dibînim ecêbmayî li vî miletî. Bo çi wilo bûyî yanî? Berê gava ku yekî Zarokî wîna derewk dikir lê dixistin çilo dihêlin ku ev zarok derewa bike yanî. Îro ro mixabin ez dimerim ku ku zarokê xwe dielimînin derewa yanî bo çi? Ji ber vî hawî jî ke te dî berî anî ji me got divê merov bi hedes re be. Belê. Fe ev me ev çend xal min danîn ser vî waqeyê ku ana min tê de yanî. Belê gotin û awazê te ne. Belê gotin û awazê min ez ê bi deng û awazê xwe Belê. û ji we re diyarî bikim. Kerem ke. Ev çi dem e û çi dewran e Xelk û alem dikin derew Ev çi dem e û çi dewran e Xelk û alem dikin derew Ecêbê dinyayê ne bes bûn Heta bi zaroka li me bû kew. Ecêbê dinyayê ne bes bûn Heta bi zaroka li me bû kew. Fen û fût çiqas pir bûne. Qira gil ber çava bû bedew. Fen û fût çiqas pir bûne. Qira gil ber çava bû bedew. Heya kengî hûn ê wilo bin. Bes e Kurdo rabin ji xew. Heya kengî ma hûn ê wilo bin. Bes e Kurdo rabin ji xew. Ma ne bes e ev bindestî. We hişt goşêr bike ew ew. Ma ne bes e ev bindestî. We hişt goşêr bike ew ew. Bes e koletî û neyarî. Heta vir bisekin. Û hew bes e koletî û neyarî Heya vir bisekin û hew Ev çi dem e û çi dewran e Xelk û alem dikin derew Ev çi dem e û çi dewran e. Xelk û alem dikin derew Ecêbê dinyayê ne bes bûn Heta bi zaroka li me bû kew Ecêbê dinyayê ne bes bûn Lê mexabin heta bi zaroka li me bû kew. Spas xweş. Sax be. Mamosta em ê kesên beşdar jî bi me re em ê. Temaşe bikin kî ji me re şandiye Pêşewar, Beşar Sîno dibêje êvar baş, Dara Yûsif êvar baş, Cewad Sifok, Mesûd Mihemed Elî dibêje Îhsas Raî gelek spas ji bo komênta te, Zozan Bedirxan jî êvar baş ji bo te, Hesen Başo êvar baş, Ehmed Yûsif êvar baş, Hejar Têlo êvar baş, Ronî êvar baş, Ehmed Cewad, Dara Nêçîrvan Ehmed dibêje êvar baş û silav ji bo hunermendê hêja. Gelek spas ji bo we hemiya ji bo komêntên we. Ronî Cewad Salih Şêxê Şêxmûs Kelo dibêje Melikil Fenanîn Hesen Yûsif gelek spas. Ehmed jî dibêje serkeftin bo te mamê Ezîz. Îbrahîm Yûsif Kamîran Smaîl bi rastî gelek komênt hatine. Ez ê hewl bidim tenê nava bixwînim. Salih Şêxê dibêje tu bi xêr hatî. Gelek spas Ehmed Yûsif, Yasmîn Mîrza êvar baş, Kamîran Smaîl dibêje rêz û silav ji bo mamosta Hesen Yûsif, Cemîl Hisên Yûsif, Ciwad Sifok Dara, Yasmîn gelek spas ji bo komêntên we hemî ez ê hewl bidim car car ez li komêntên we vegerim. Hûn dikarin heger pirsnê we ji mamosta Hesen Yûsif hebe hûn dikarin bi rêya komênta jî ji me re bişînin. Mamosta wekî em zanin ku tu li kampa Dareşkiranê ya derdora Hewlêrê dimînî jiyana hunermend di nava kampê de çawa ye? Gelo hêle ku bandorê li ser be heger stranekî derxe strana wî bêhtir xemgînî be yan jî ji ber ku li nava miletê xwe ye em bijin rewşa milet dibînê heger êşek azarekî wan hebe bandora wê heye jiyana hunermend heger nava kampê de be? Belê wellahî Ji ber vî hawî jî min ji dev kampê nekeriya. Bi rastî jî ez min karîbû ez li Hewlêr ji xwe re bijîm, xanîkî ji xwe re kirê bikim wek van kesa. Û helbet wê ji min bihata ku min kirêya xaniyê xwe jî dabaya deyan. Ji ber ku min nedixwest ku ez ji dev miletê xwe jî berdim. Şerefe gelekî mezin e ji min re jî ku ez bi miletê xwe re dijîm û ez dibînim ku ew miletê min jî ez êş û azarê wî jî dibînim û ji ber vî hawî jî gelek bi min jî kamp wan gelekî xweş bû. Ji ber ku bi rastî jî Gava ku Gimero bi êş û azarê miletê xwe dihise, tiştekî gelekî gelekî wek dibê mezin li barekî gelkî mezin li ser li ser piyê mero dadikeve ku Gimero wî miletî mero alîkar be ku dikaribe alîkariyê bi tiştekî pê re bike yanî. Fe di vir de penaberî me nedîtibû, bi rastî jî di warê penaberiyê de em mecbûr bûn ku em stranin ser xurbetê bêtir derxin jî û bêtir jî stranin ser penaberiyê jî. Belê te hin te ji stran ser penaberiyê amade kirine? Belê ez vê ez vê stranê ser penaberiyê ez ez ê diyarî bikim ji we re. Kerem ke. Hêvîdar im te bibînim Ji eşqa te dil biolînim Hêvîdar im te bibînim Ji eşqa te dil biolînim Ev çavê min li rêka te. Gemiyextu bi torîn Ev çavê min li rêka te Gemiyextu bi torîn. Li dora xwe li te digerim Ahîna dil bi keserim Li dora xwe li te digerim Ahîna dil bi keserim. Kengî yarê li te vegerim Aram nema penaberim Kengî yarê li te vegerim Aram nema penaberim. Me psîrê zaş te re danî Kul û êşê min giranî. Me psîrê zaş te re danî Kul û derdê min giranî. Bê hale dil ka tu kanî Te agir xist dil û canî Bê hale dil ka tu kanî Te agir xist dil û canî. Gelek spas, destê te sax be. Mamosta me nîv demjimêrek derbas kir di xeleka xwe ya îro de. Tenê stranên xemgînî û birîndariyê û. Em çi bikin? Miletê me Kurd di gava got çêbûyî di nav şînê de çêbûyî, di nav Hiznê de yî. Ê me jî hema ku em radijin vê tembûrê em dirin stranê şînê. Belê êş û azar berdewam hevalê me ne. Belê Hevalê miletê Kurd e. Mexabin mexab lê em bi hêvî ne goge ji îro pê de ji îro pê de hema ji sersalê pê de jî baş be. Belê înşallah. Goge miletê Kurd têkeve şahîkê hew di ser e înşallah. Belê mamosta em dixwazin ew miletê niha me re bîner û guhdarên me di nîv demijimêrê de em bijin di navbera he Nîv demijmêran de tu stranekî bi keyfxweşî jî ji me re bêjî. Te çi me re amade kiriye? Silav û rêz, silav û rêz têm çavê temaşevana yek bi yek. Silav û rêz li we, qurbana çava. Qusûrek hebe bibûrîn ji ber ku telîfona min jî ne bi min re yî. Kesê ku bi min wek dibê Wek dibê nama dişîni jî ez wan naman nabînim. Belê ez dibêjim heval û kes û kar hemû li ser pexşa me ya zindî temaşeyê de dikin. Temaşe dikin. Qusûra min efû bikin. Silav û rêz cardî ji we teva re. Têm çavê wek bi yek. Spasiya Radya Rêbaz û kadrê wê jî dikim. Belê mamosta bi rastî gelek cara min guhê xwe daye min temaşe kiriye li stranên te. Dema tu Dîlana Kurmancî jî gelekî gelekî xweş dibêjî. Ez gelek cara xelk temaşeyê stranên Dîlana Kurmancî dikin da ku bireqisin. Ê min ez bes tenê lê guhdarî dikim dema tu strana stranên Dîlana Kurmancî dibêjî. Taybetî strana Hob Leylo. Hob Leylo. Bi rastî jî belê ev stran gelek cara hatin û gelek hunermendan jî gotî bes ti kesî ji wan fêm nedikir bi rastî. Yanî digot em nizanim bê çi dibêje. Min folklor baş ez dibêjim min li cem xwe hewand û min bi min baş jî jê got û min da xuyanîkirin li ji miletê xwe re. Ez dihesim jî yanî ez ez bi çavê xwe jî dibînim nû dem guhertiye. Ez nerim mesen gava ku el şahîkê hazir bim ez distrêm ez nerim ku mir erê wek dibê semaya xwe dikin û bi nefs wexт jî bi mir distrên jî ez zanim pê ku miletê min îja ji min li min guhdar dike û ji min fêr dibe. Berî gava ku ez ez tiştekî bêjim ez ji xwe fêm nekim ez nizanim bê ez çi dibêjim. Ez ê têkevim hundir zê delîl xwe biqufilîm ez ê ji xwe re bistirêm. Bes îro ro gava ku ez ji miletekî re distirêm ez cimhûrekî re distirêm ve ew cimhûr Divê ji min fêm bike bê ez çi dibêjim. Fe ez dixwazim ku ge ez tiştekî wilo ku lib lib ez çilo biştexile yanî wek ku tu bileqitînî ne ku mesela tu guhê xwe bigire tu bî ka vîya çi got ka wela nema zan yanî elgaz ma elgaz rast in derma jê mesela stran hene stran hene xumûdik tê de heye Pirsin hene dibê çi mana wê nayê keza mero kar bide xuyanî kirin. Bes ne maqûl e stranê ê dîlana tu ji mir bê ka çi mana wê nayê. Belê mamosta Şivan jî di guhê min de dibêje ez jî stranekî dixwazim ez gelekî mandî bûm bi amêra ve heta min hazir kir dibêjim jî stranekî keyfê divê. Ê ez vê helbestê ji xwe ez diyarî çavê şivanê xwe dikim. Gelek spas. Oble loble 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 kulelanî Oble loble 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 kulelanî Konê bavê mezin e be kulelanî Situna bin hesin e be kulelanî Konê bavê mezin ev ley kulelanê Situna bin hesin ev ley kulelanê Faqîd bû Îsa jîn ev ley kulelanê Hêne dest û bazin ev ley kulelanê. Loble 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 kulelanê Loble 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 kulelanê Konê bavê wê çûke ble kulelanê Hene dest û neynûke ble kulelanê Konê bavê wê çûke ble kulelanê Hene dest û neynûke ble kulelanê Parqîz bû îsal bû ke ble kulelanê. Kundurut kundrê mîranî Heyşarûm şekr û şîranî Gotê heft salan jê danî Wawelê li kundrê mîranî Wawelê li kundrê mîranî. Gava kundir li ber bû Gava kundir li ber bû Heso çeto li ber bû Nerîna wa bi zêrê zer bû Wawelê li kundrê mîranî Heyşarûm şekr û şîranî Gotê heft salan jê danî Wawelê li kundrê mîranî. Kundirot kundrê spî anî kêra kalanî Kundir li ber xwe danî nava kundir de ranî Wavêlê li kundirê mîranî Heyşar û şekir û şîranî Gotê heft salan jê danî Wavêlê li kundirê mîranî Wavêlê li kundirê mîranî. Gelek spas, gelek spas ji bo te mamostayê delal. Ez ê berê xwe bidim komentên beşdara jî, kesên me re beşdar. Daxwaza lêborînê li we dikim ku em bêhtir dixwazin mamosta strana bi dengê xwe bêje. Ez gelekî giringiyê nadim komenta da hûn bêhtir bi dengê wî guhdarî bikin. Ehmed Yosif dibêje deng xweş e, Cemîl Hisên Yosif dibêje belê ez nizanim dibêje bersiva kî dide. Gelek spas ji bo te Hejar Têlo jî her bijî. Pirs dibêje pirsekî ya min ji hunermend dibêje Tu gotinên strana dinivîsî, stranên xwe pirsek ji te kiriye ku dibêje gotin stranên tu dibêjî gotinên te ne. Yanî bi giştî piraniya wan. Piraniya wan taban awazê min. Belê. Bi dengê xwe jî ziyad dikim. Bes Gotin taban ji ji 85 de ez dinivîsînim. Belê. Ve pirê stranê min ji gotinê min e. Belê. Siyamend Mîro jî dibêje êvar baş, Hozan Xelîl êvar baş, Şêx Mos, Mêrvet Seîd gelek spas, Cemîl Hisên Yosif, Hejar Têlo gelek spas, Yasmîn Mirza, Nîdal Bavê Cemal jî dibêje strana wî ya nû ya mamosta ez bijim te her du stranên xwe jî yê nû te gotin. Stranên te yên nû te niha ji wan re pêşkêş kir. Siwer Tilmerûf dibêje bijî Nêçîrvan Ehmed jî gelek spas Kurdî Dawûd Nîdal bi rastî gelek komênt hatine ez ê hinek ka bixwînim. Gelek spas ji bo komêntên we Siwer Tilmerûf. Ew Siwer Tilmerûf bi rastî jî kê gelekî ew silav û rêz ji war jî. Bi rastî gelek komênt şandiye û berdewam jî dişîne. Û stranek hatibûn ji min xwestin welahî ez ji bo xatirî nabêjim diyarî bikim ji yerê jî Belê. Kak Şiwan ser sera û ser çava. Ew ji min dinya û yarê xwestibû. Belê, dinya wî yarî. Bêjim belkî kesik di nav hunermendê me yê ê Rojava Belê, min jî dixwest ez vê pirsê li ser vê stranê ji te bikim mamosta. Gelek gelek hunermendên me gotine em bijin yê Rojava. Ez bijim kes ne geleka gotiye ku. Wala bi rastî Xwedê derma jê bi mir tişta xerîn digot yaxê ka te çi kirî ji vê xelkê min got ji bo çi? Got ji mer dibê tu dinya yarê nebêjî neyê dawet. Digot ma got yaxe em mecbûr in bêjin. Dinya yarê dibê bûk li hespê kes nizane nesîbê kê ye. Belê. Ê kêfa alemê jêr dihat bi rastî jî ke yanî şahî li ber dimeşiyan rehmetê rehma Xwedê li miriya carekê rehmetê Selah Osê bi mir ştexilî jî. Belê. Got mamoste te çi kirî ji vê xelkê? Min got bo çi? Got bi yaxî divê te dinya yarê hefz bike. Meqte'ek di dot jê bêje heta ku ge em min got yaxî Xwedê geleka ji min xwestî ev yanî û gelka jî tescîl jî kirin di kasêtatê xwe de. Dinya yar teban stranê min gotin û awazê min. Çi salê te ev strane hat? Wela min di not û çara teban not û çara nehat çap kirin. Di not û şeşa de min min nû kir. Belê. Û teban di 2000 de 2001 bû. Ewaya jî me kir şolê Şêxanî bi Şêxanî re. Me kir hawê daweta yanî. Çîroka wê jî teban çîroka wê xwe di xuyanî kirin bi gotina re tê xuyanî. Belê em karin lê guhdarî bikin. Kerem. Dünya uyarê Dünya uyarê Tev ji min Dûr bû tev ji min dûr bû Tev ji min dûr bû Tev ji min dûr bû. Dibêjin bok li hespê nizanim nasîbê kê ye. Dibêjin bok li hespê nizanim nasîbê kê ye. Pelê darê naguherê pelê darê ji darê ye. Pelê darê naguherê pelê darê ji darê ye. Ev qedera min bû, ev nesîbê min bû. Ev qedera min bû, ev nesîbê min bû. Dunya û yarê, dunya û yarê. Tev ji min dûr bû. Tev ji min dûr bû, tev ji min dûr bû, tev ji min dûr bû. Kesî xew neda pişta min heta biyarê ez xapandim. Kesî xwe neda pişta min heta biyarê ez xapandim. Yarê sozek min re dabû lê ser sozê nemabû. Dostê sozek min re dabû lê ser sozê nemabû. Ev qedera min bû. Ev nesîbê min bû, ev qedera min bû, ev nesîbê min bû. Dunya û yarê, dunya û yarê. Tev ji min dûr bû, tev ji min dûr bû, tev ji min dûr bû. Tev ji min dûr bû. Çend sala tu mir ma dilê me qet ji hev nema. Çend sala tu mir ma dilê me qet ji hev nema. Lê ana dûrî min çû dil ketiye derya xema. Lê ana dûrî min çû dil ketiye derya xema. Ev qedera min bû. Ev nesîbê min bû, ev qedera min bû, ev nesîbê min bû. Dunya û yarê, dunya û yarê. Tev ji min dûr bû, tev ji min dûr bû, tev ji min dûr bû. Tev ji min dûr bû. Gelek spas destê te sax be mamosta gelek spas. Mamosta tu wekî bijin mamostayekî di warê hunerê de û tu karê hunerî berdewam dikey. Û li nava kampê gelo em bijin we carna hewl dane yan jî we xol em bijin yê fêrkirinê ji bo gencan ji bo zarokan yên dixwazin xwe fêrî amêra bikin yên dixwazin dengên xwe vekin ku hûn bare arîkar in hûn wekî mamosta we xol ji ware vekirine we dewre ji ware vekirine em bijin şagirtên te hene. Belê wala pir in xwe divê mero kar û xebatê bike. Bixwastin bi miletê xwe re dê mero texsîr neke. Ez yek ji wan hunermenda got ez yanî wek dibê carekê heta ku navê hunermend Hesen Yusuf derketibû di hawê daweta dijîkê şahiya de bavê feqîra. Bi rastî jî ke ew nav gelekî zor baş bû ji min re. Ji ber ku no gelek qasidî min dibûn bi rastî min min şahiyê wan a lê dixist gor ku dilê wan razî bû got Dema me guhertî, bi rastî jî xêr nemayê, kesî kesa nemayê. Kesî li kesî binerin nemayê. Bi erebî dibê sîlet rehm nemayê. Ji ber vê hawî jî ez vê helbestê ji we re diyarî bikim bo ku miletê me hebkî bi hev bihise. Belê kerem. Ez bûme pîrê zeman di ranê dev tev weşiyan Ez bûme pîrê zeman di ranê dev tev weşiyan Kes nema tê bi min ve ez avêtim wê derahan Kes nema tê bi min ve avêtim wê derahan. Ey zeman ev çi zeman ka dema kêf û sêran Ey zeman ev çi zeman ka dema kêf û sêran Bira nema li bira nere Her tişt bûye bi peran Law nema li bav nere Her tişt bûye bi peran. Ma ne tê bimre insan Tê çi bikî ji wan zêran Ma ne tê bimre insan Tê çi bikî ji wan peran Wê mal ji te re çi bike Tê di wê tirba reş wek zindan Wê zêr ji te re çi bikin Di wê tirba reş wek zindan. Çi maldar çi perîşan Her du wek hev malçolan Çi maldar çi perîşan Her du wek hev malçolan Heger dijmin natirse ma tê ji ku bireve ji yazdan Heger dijmin natirse tê ji ku bireve ji yazdan. Qeda bikeve van peran, kunda dixe dewsa şêran. Qeda bikeve van zêran, kunda dixe dewsa şêran. Çerxa felek tê digere de biger çax û deman Çerxa felek tê digere de biger çax û deman. Gelek spas, dest û hestê te sax be. Mamosta her kesê nerîna te de got, reya te de her kesê strane got yan jî muzîk lê da hunermend e? Wala divê dema me de mexabin bûyî hunermend. Ber ku tu dinerim mislen ku yek di yek stranekê tikî tenê dadixe û xwedan jêr derdikeve, xwedî jêr derdikeve. Tu dineri deng û navê wî na derdixe bi wê stranê tikî tenê ji xeyrî wê strana wî tineyî te dît di binya xwe de tala û derecakê re û firandin bes mexabin Kesên ku keda wî na hebû, kesê ku çiqasî eta wî hebû û dana wî hebe û di ber milet de ku kiribe, mexabin jê ew kesê han winda ye. Ji ber bi rastî ez dixwazim baş bû te ev nuqta han ji min re got yanî. Belê mamosta. Qisûrê efû bike. Na. Bi rastî jî Belê ku qenatik me bû, qenatik bêje radyok bû. Heta ku gelo stranekî kurdî derdiket û guhê xwe didanê digot bise bise bi kurdî bi kurdî bêdeng bin, bi kurdî distirê. Îro ro maşele bi bi sedan em nabê bi hezaran, bi sedan qenatê me çêbûn. Îro qenatê me pir bûn. Ji nev radyoa biqe, radyoa belkî kes nema radyoa jî guhdar bike ku heger feqîra nekin besa mubaşer ser Facebookê jî. Radyo jî niha bûye televîzyon. Nema bûye televîzyon ew jî. Fe di vir de sefhatê Facebookê daketin bi rastî ji qeda ser televîzyona jî kirin. Televîzyon bi rastî pir bûn. Me qenatê me yê kurdî bi rixmê ino pirin jî Bes mexabin, mexabin. Tu nerim mesen yanî 24 saeta yan ecnebiya de dierdînî yan jî stranê erebî derdixîn. Yanî Kurdê te hene, hunermendê te Kurd hene, stranê te dengbêj hene, muqabelata bar bik, liqahata bar çêke. Ji bo çi meselen ê min ez ke hunermend Hesen Yusuf tu ensiriyet li ba min tune ye. Yanî bera kes ji hevalê min yê ereb got dengê min bike dilê xwe negire. Fenanekî, hunermendekî ereba wê ji Sûriyê bê vê derê wê bê tu çawa yî, ji bo tu çawa yî nehdeh deftera didênê lê dê. Teb 150 stranê erebî Hesen Yusuf hefz kiriye. Çima yekê ereb negot ji te nîv defter, ji te du firing. Yanî bo çi yanî çima tu wî rak û tu hunermendê xwe dimirîne. Ez ji vî tiştê aciz im bi rastî jî ku hunermend keda xwe bike û te'bê bibîne û tu biner ku xwedî jêr dernekeve û tu biner meşin hunermendik ji kê bi yek stranê ne gotinê wî ne û ne awazî wî nane bes deng daye pişt jêr derket ew firand û evê di feqîro hat kuştin. Belê tu dibêjî serkeftina hunermend bi piraniya stranan e yan na? Eger stranê wî pir bê gelo bêhtir serkeftî ye? Mafê hunermend di nav miletê me yê kurdî de Bi şeklekî daimî tê xwarin û xaseten mafê hunermendê me yê Kurdê Rojava. Em dirin kî derê em bê Qudoş in, em bê Siûd in. Ber ku em yanî em em dirin Tirkiyê, li Tirkiyê rast e qedrek ji hunermenda re heye. Bes tu bikû neke li hunermendê xwe vedigere. Tê here Kurdistana Iraqê wê li hunermendê xwe vegere û bi rixmê zanib pê ku hunermendî wî na ji feqîr o ji xeyrî du stranî wî tune ne. Bes mecbûr wê çawa wê wî na rake. Di di nav ê me de ne qenatê me hene û ne mafê me heye û ne kes ji me giyayî mafê xwe. Em mehrûmê maf in ê me. Di vir de îro rovaz erda Kurdistanê dijîm. Ez xwe dibînim, ez xwe dibînim Kurdê Kurdistanê. Ji ber wilo jî ez dibêjim madem ez xwe dibînim Kurdê Kurdistanê bi temametî, bi taybetî lazim Kurdin Kurdin jê piştgirtiya me bikin. Ez vê tiştî ji vî miletê xwe dixwazim. Yanî li gorî gotinê te ku ne her çar parçê Kurdistanê em bêjin hunermendê wa paşguh xistîne û bê guhdan in. Tenê tu dibêjî hunermendên Rojavayê Kurdistanê bê guhdan in. Ez hesran dikim ez dibêjim li ser astê her çar parça ez dibêjim hunermendê Kurd tu dibêjî gihane heqê xwe, gihane mafê xwe. Welahî qismek ji wan giyayî mafê xwe bi perê xwe. Belê. Ê dolmend be, ê dolmend be, bi dolmendiya xwe dikê mafê xwe. Ber îro ro gava ku ez bêm qenatekê, ez bi nav nakim. Ez nav nakim ji bo qenawat ji min nexeyîdin. Ez ê bêm qenatekê. Qenatê giringî didine hunerê. Yanî zanim wê ji min re bêje tê deh defter deh wereqa tê bidin min ji bo ku ez klîpa te teswîr bikim. Û tu deh wereqa jî bide min ji bo ku ez du carî ji te re erd bikim. Yanî wela eyb e yanî gava ku tu ji hunermendekî şerm e yanî gava tu ji hunermendekî re dibêj wela deh wereqa bide min ji te re tescîl bikim û deh wereqa jî bide min ji bo ku ji te re bi erd bikim du carî yanî ji bo çi yanî? Yanî ew hunermend ji bedila ku tu pera bidê dê dê tê pera jê bistîne. Ê mindanê min, zarokê min ewletir in ku ziwan perê ku ez bidim ku xwe bişeherîn. Îro ro ez di mala xwe rûdinêm, ez radijim vê tembûra xwe ew baxlema xwe û ez Facebooka xwe vê dixînim. Ez ji xelkê re distrêm. Ez ji xelkê re distrêm, ez êşê xwe jî û êşê wan jî bi hev re derdixim. Qenatek min di malê de çêbûye, qenata Facebookê. Mafê me rû nematê xwarin. Ji ber ku bi rastî jî yanî qenawatê me yê kurd bi şekil am mafê me xwarin yanî. Belê yanî tu dibêjî hûn em bijin sosyal medya kariye ku hunermend pêş bixe. Welahî. Hunermendan kariye ku li ser ropelan Ez bêjim stranên xwe bigihînin xelkê. Ez ji te re bêjim ne her ne her hunermend mero kar lê guhdar bibe. Belê. Hunermendin hene ji ber xwe dikevin dil û hunermendin hene bi hezaran stranan ku gibêjî Ew jî mehebet ji ba Xwedê nakeve dil de. Yanî hunermendin hene 24 saeta ku qenawat deyne ser te dê quliband. Ev ne ev ne lazim. Yanî 24 saeta ku ma te fetrakê nedît qenata a Xelîcî gava ku ew strana ya li birtuqala wan derketibûn jayekî ya li bezincana daxist. Ê bezincana ê alemê ser zibalê digot zaroka. Wellahî elazîm yanî bêzincana em lê man ecêbmayî 24 saet tey biqilê bi ser kîja qenatê deyne ya li bêzincana ye. Êca tu disê keçikê reşik wek behcana reş li ber direqistin ya li bêzincana. Belê û bîner hebûn çî ne? Qenat çiqas pere dabûn wan qenata? Çiqasî ew mewlandibûn ji bo ku ya li bêzincana şohretekê çêbike. Hê û bi Xwedê ne sot û ne sura bû. Bes yanî gava ku tu bixwastî yekî Giringî hebû mexseda te mebesta te. Qezda min Ku giringî pê danî. Îlam îlam dora xwe didî. Îro ro ez nikarim nikrana îlamê bikim. Îro ro gava ku îlam mafê min nede min, ji mafê min tê xwarin ez ê hunermendekî windayî bim. Îro gava ku îlam bi dû min keve ez ê bifirim, ez ê bilind bibim. Bes gava îlam ji dev min biqere wê min bimirîne. Karim min rak û karim min daxî jî. Mamosta niha tê çi ji guhdar û bînerên programa Dengê Hunerê re bêjî bi dengê xwe? Welahî tiştekî wilo li baw heye ku ez bêjim ji we re yan na? Bi rastî ez dibêjim bînerên me li benda dengê te ne ku tiştekî xweş, hinekî keyfxweş jî bê her baştir e da ku vê şevê wekî şevhêrkekî dilê wan jî xweş bibe. Bikin. Bikin. De bikin. Bikin. De bikin. Çima kenê te ne ji dil e? Çima her dem tu dil bi kul e? Çima kenê te ne ji dil e? Çima her dem tu dil bi kul e? Dijmin welatê me tevbirî Ew kenê xweş wal me kir girî Dijmin welatê me tevbirî Ew kenê xweş wal me kir girî Çawa bikenim ji dil û dilê min tev bi kul Çawa bikenim ji dil û dilê min tev bi kul Ma ne şerm e hîn tu divê bikin. Bikin. De bikin, bikin, de bikin. Çima kenê te bes ji deve? Çima her dem ken ji te direve? Çima kenê te bes ji deve? Çima her dem Ken ji te direve. Dixwazim bikenim lê ez nikarim. Çi bikim ji ken ez bê cîwarim. Dixwazim bikenim lê ez nikarim. Çawa bikenim ez bi cîwar im. Em bi xwe bi xwe dibezin hev. Hedanîne ne bi roj û şev. Em bi xwe bi xwe em şêrê hev. Razanîne ne bi roj û şev. Ma ne şerm e hîn divê bikin. Nekin. Nekin, nekin, nekin. Ez poşman bûm gava mişter digo bikin. Şêr gava birîndar be ew ti carî nakin. Ez poşman bûm gava mişter digo bikin. Şêr gava birîndar be ew ti carî nakin. Ken çêbûye ne ji min û te re. Ken çêbûye ji xwedî war û xwedî pere. Ken çêbûye ne ji min û we re. Ken çêbûye ji xwedî war û xwedî pere. Ap û biraz û xal û xwarz ber hev didin weke û baz. Ap û biraz û xal û xwarz ber hev didin weke û baz. Ma ne şerm e hîn tu dibê bikin de bikin. Ka wê yek di kur bikin. Mamosta Şivan destpêkê gelekî kenî. Kenê min jî hat ez berdewam bi rastî ez dikenim. Belê. Niha gorî strana te ez nema bikenim. Na wela biken biken bes zanê ev waqeyekî me ye. Belê rast e mamosta Şivan exîrê got ez jî nema dî dikenim. Geleka ji min re got bi rastî. Gelek ji min re got bo çi tu nakenî. Yanî Kêm dermamis in ez ê deng derxînim. Yanî go heger go gilo ne gelekî mirov kê mirov deng dernaxîne. Yanî îbtîsama ke ji dev wilo Pêxember aleyhisselam gotî el îbtîsametu sedeqa. Yanî gava golo mirov bibeşişe ew jî sedeqa ke. Lê mixabin yanî kurd kurd bi şekila nikarin bikenin. Ji ber me xweşî nedîtî. Xweşî bi ser me nehatiye heta bikin. Ji ber vî vî hawî jî stran xwe dixuyanî kirin bê bo çi hunermend Hesen Yusuf nikare bikene. Ev e. Belê mamosta kesên me re beşdar jî bi rastî gelek komênt hatine ku Suwer Telmerûf berdewam e. Em spasiya te dikin. Selîm Can jî dibije her bijî mamosta Silêman Silêman spas ji bo te Raid Yusuf, Kamîran Smaîl, Sebrî Yûsif gelek spas. Nîdal Amed Arif bi rastî hemiyan silav şandiye Ebû Aras Qado. Silav û rêz ji teva re têm çavê we teva. Gelek spas Dîlma Sofî Suleyman Suleyman Hejar Têlo Suwer Tilmerûf Ehmed Cemîl Raid ez spasiya we hemiya dikim ku hûn komênta ji me re dişînin. Gelek spas ji bo we. Dîpo Îbrahîm jî dibije mamosta Bavê Sebrî rêz û silav. Leyla Xelo Êvar baş gelek spas. Cewad Sifok Bîran Dorsin her serkeftî min gelek spas. Felah Hesen dibije silav ji Zaxo ji bo Hesen Yûsif Mêhvan Omer Bavê Diyar Selman Ebdilqadir bi rastî mamosta gelek komênt hatine û ez dizanim ku wê dilê xwe jî ji me bigirin ku me komêntê wan. Têm çavê wan yek bi yek bera kes dilê xwe negirin. Madam ku madam ku ewaya Hatine li vê şevhêrkê temaşe bikin, nehatine li navê xwe guhdar bikin bêguman. Ez têm çavê wa yek bi yek, çi kesê ku navê wan got û çi kesê ku navê wan negot, ez têm çavê we yek bi yek xwe nexeyîdin û qurbana çavê we bim. Navê we teva di dil de ye. Hûn ser sera û ser çava cardîkê rêz û silav û hermet ji we tevar. Belê Kamîran Smaîl dibêje silavek taybet bi navê Koma Narîn ji bo hunermendê mezin Hesen Yosif ji Elmanya Dorbach ez dibêjim bi me re ye. Gelek spas ji bo komênta te. Qadî Mêrvet Seîd û Doktora Rojîn Ciwan jî dibêje Fenan yestehiqu teqdîr wel îhtîram gelek spas ji bo komênta te. Bavê Elî jî dibêje tu resenî mamosta gelek spas. Cewad Sivok jî silavê xwe ji Almanya dişîne bi rastî gelek Silêman Ebdilqadir dibêje Împerator el Fenanîn gelek spas. Mesûd Osê Hejar Têlo ez spasiya we hemiya dikim û em daxwaza lêborînê jî dikin ku em nikarin komêntên we hemiya bixwînin. Mamosta pirseka min î dî wekî malbatê em ê. Em ê pirs bikin gelo di nava malbatê de, malbata hunermend Hesen Yûsif kesek heye ku hiş hunerê dike ku dixwaze strana bijê? Ez dibêjim kurê te yê piçûçik jî strana dibêje. Nizanim keça te, ez dibêjim malbatê de hinek dî hene. Ger tu hinekî bes. Malbata me maşallah giş malbatekî hunerî ye. Hunerî ye ne? Em ê ji destpêkê de ji birayê min î mezin bigirin rêz û silav jê re Bedî Bavê Raed. Ew bi xwe jî rehma Xwedê li miriya bavê min nehişt gogê berdewam bike. Ji ber wê çaxê digot şerm e. Te dî mesela heta bi mir jî hat çêkirin yanî no mesela ne karê me ye hunerî lazim hûn dûrî hunermendî be kesî ji me hunermend derneket keza heta go vê dawê gotin go no hunerî tiştekî gelekî baş û Û cê ser bilindayê keza got semihan got ez bêjim bergo min min bi dizî bi rastî ez diketim malê du min ji xwe li tembûrê dixist heta got ge hineka got got wellahî yanî tembûra wî jî gelekî xweş û û gelek stran jî çêkirin heta rehmetiyê bavê man ecîb may jî got nizanim bistrê got berê wela ka ji derê bê bistrê zani bistrê heta tembûra min dît got bistrê got dengê te jî xweş û tembûra te jî xweş e min berdewam kir bi rastî di ji malbatê de Îmad Yûsif ew jî layê birayê min e ew jî kê bi min re rabû Basil bavê Ebîr ew jî orgvan e gelekî maestro silav û rêz jê re jî. Û zarokên te? Ew zarokê min Sebrî jî li Baxlemê dixîne. Belê. Temenî wî çend e kurban? Sebrî temenî wî na 17 sal e. Belê. Ew jî li Baxlemê, Baxlema wî jî baş bûye. Brahîm yanî Brahîm lawkê min ê biçûçik ji niha sefa yekê ye waya. Cumhûrekî baş qewîn çêkirî ji xwe re. Ew jî di warê huneriyê de. Ev cara bê înşallah Dîlan Dîlan jî distirê, Şîlan distirê yanî maşallah wek di Dîlan li tembûrê jî dixînê. Malbatekî hunerî yanî. Belê mamosta yanî heger em bijin keça te Dîlan yan Brahîm ku xort e kur e em karin bijin heger Dîlan mezin bibe û heskê strana bijê. Min ez gelekî teng nakim bi rastî jî. Belê. Mesela huner huner Berî ana me got tiştekî ji ba Xwedê Teala yanî min û çilo mesela ke derkev dawet ma daweta şahî ma şahiya ez dibêjim ew vî tiştî nake ji ber ku keçê me di nav Kurda di kêm derma wilo ku ew teherra ku dibêje hatî teherkirin yanî gelek şerm dibînin vî tiştî. Ez nizanim ne rast in ne ne rast in jî ev tiştekî ne aidî min e ev aya. Belê. Lê li ser wan kesa dimîne ku karibe mesela derkeve bistirê, bistirê ma ne elbam tune ê min ez nakim ber gunehê wê digo ku mesela di civatekê de ya derkev ke hunermend mesela raje tembûra xwe di sê stranê xwe yê semaiyata ku bêje ê stranê min ku bistirê bes yanî ew Warê ê huneriyê mehdûd e ji jinêr nabo ke xort. Yanî ez te dibê di xort heta ku hiştin derfet heta derfet ji merve bû yanî her du çavê me derket. Îşa mesela ku keçik di vir de gelkî mesela xwe hinek jê bi rastî jî di malbata xwe de wek dibê xwe xwe dîtine û derketine bi nav û deng û deng û navê wan a hatî xuyanîkirin lê mixabin jî Miletê me yê Kurd negihayî wê wê têgihiştina ku ino çilo keç derkev ser televîzyonê û bistirê. Ber wê jî hunermendê keç gelekî kêm in. Belê. Belê mamosta bi rastî ev pirs û gelek pirsên din jî min dixwest em bi te re gengeşe bikin em bizanibin ku li diwarê hunerê de lê mamosta tu dem hisayî bi rastî dema me bi dawî hatiye lê Welahî. Em dem nehisan bi rastî bi dengê te yê xweş, stranên te yên xweş, bi muzîka te. Ez helikandim bi rastî îro ez ez ê çilo xwe ji nav lepê û xelas kim nizanim. Belê mamosta bi rastî me nexwest ku xeleka me bi dawî werî lê dema me nemaye gotina te ya dawî û strana te ya dawî lê gotina xwe bêje ez ê xatira bixwazim ta tu jî stranê amade bikî. Ji xwe ez ê jî xatira bixwazim bi îtîbar ez nema Tu nema tu diştexelim ez nema dipeyvim. Silav û rêz çi kesê ku li me temaşe dikir, çi kesê li me guhdar dikir û silav û rêz ji we re jî û ji kadirê we re jî û ji kak Şivan jî ew jî kê mer mandî bû. Gelek spas. Zor zor spas ji we teva re, ji Radya Rêbaz re ser sera û ser çava. Temaşevanê min têm çavê we yek bi yek, silav û rêz ji we teva re. Bi rastî peyva min î a talî go ge ez bêjim bidim xuyanîkirin jî hêviya min ji Yazdanê Dilovan go miletê me yî Kurd bibin yek. Yekbûna miletê Kurd dihêli go ge nêzîkbûna dewleta Kurdî çêbibe. Ji ber ku miletê me bi rastî jî di strana xwe de min da xuyanîkirin ku ji wê xewa şîrîn rabin gelekî baş e. Belê, em hêvî ne ku hêviyên te bi cih bibin mamosta. Stranekî ji me re amade ke bila stranekî hinek kêfxweşî bê. Das xatir ji guhdar û bîne re. Eger Şêxanî jî bê baştir e. Ku bi şahiya Şêxanî. Belê guhdar û bînerê Radyoya Rêwaz spasiya we dikim. Hûn dema demjimêrekî bi me re bûn. Ez spasiya hevkarê xwe Şivan û hevkarê xwe yên kontrolê hemiya dikim. Daxwaza lêborînê jî ji we dikim ku min nikarî komentên we hemiya bixwînim. Ta xelekek dî ji programa we Dengê Hunerê bimînin xweşiyê de. Şêrîna min ji min xeydî nehat silav nekir li min Gavam koç welat bar kir wê nemeyzand li halê min Şêrîna min ji min xeydî nehat silav nekir li min Gavam koç welat bar kir wê nemeyzand li halê min. Silav ne bi desta ye, silav ne bi çava ye, silav gava ne ji dil bi, ew silav xweş xuya ye. Silav ne bi desta ye, silav ne bi çava ye, silav gava ne ji dil bi, ew silav xweş xuya ye. Şêrîna min ji min xeydî niha silav nekir li min Gavam koç welat bar kir wê nemeyzand li halê min. Dengê dilê min bike. Gilî û gazinca dike. Wer dilê min meyzeke çima tu xwe giran dike. Dengê dilê min bike gilî û gazinca dike. Wer dilê min meyzeke çima tu xwe giran dike. Şêrîna min. Ji min xeydî niha silav nekir li min Gavam koç welat bar kir wê nemeyzand li halê min. Zanim tu hij min dike zanim gelek xweşik e. Her go li te dimeyzînim delaliyê xwe li min dike. Zanim tu hij min dike, zanim gelek xweşik e. Gava li te dimeyzînim delaliyê xwe li min dike. Şêrîna min ji min xeydî niha silav nekir li min. Gavam ku ji welat bar kir wê nemeyzand li halê min. Şêrîna min. Ji min xeybî niha silav nekir li min Gavam ku ji welat bar kir wê nemeyzand li halê min. Dengê Hunerê mêvandariya hunermendekî dike, duşem demjimêr heftê êvarî bi dema Hewlêrê tê pêşkêşkirin. Radyoya Rêbaz me bişopînin li ser pêla 102.3.